jine di Destura Sûriyê da misoger bike. Em îro di hevdê adara 2026 da bi pêşengtiyan Kongresdarê û bi amedebûyîna hêzên siyasî û rêxistinên jin û civakî li Qamişloyê civîna xwe ku dibin dirûjma bi hev re em mafê jinê di Destura Sûriyê da misoger bike nêrîneke stratejîk ava bikin. Ev konferans di pêvajoya çareseriya siyasî da xalekê giring e ku xwe dispêre wê baweriya ku azadiya jinê misogeriya tekaneya Sûriyekê ciherek û demokratîk e. Her wiha azadiya jinê û civaka demokratîk gevirê bingehîn ê peymaneke civakî yan nûjene ku bermahiyên hîmên desthilatê û navendîbûyînê hildiweşîne. Li gor nirxandin û pêşniyarên stratejîk konferansê ev derencam û amûjkariyên li ser jê sazkirine. Yek. Destkeftiyên şoreşa jinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê û li tevahî Sûriyê wekî mafên sereke di destûrê da bên pejrandin û bicihkirin. Her wiha bicihkirina nirxên wekheviyê destkeftiyên dîrokî li dijî her paşveçûyîneke siyasî yan ji yan zagonsazî ya pêşerojê diparêze. Dudu, wekheviya tam sedî pêncî ji bo karkirina hemû birêveberiyên di saziyên dewletê yên serwer, parlemanî û dadwerî da wekî hîmekî bingehîn û standardeke zagonî yan tekane vê pejrandin. Bi awayekê ku serdemên serdestkirina biryardariya siyasî bi dawî bîne û dadweriya bi kalîte di birêveberiyên dewletê da misoger bike. Sisê, sazkirina destûrî ya sîstema nenavendîbûyîna demokratîk wekî çerçoveyekê siyasî û yasayî ji bo entegrekirina saziyên rêveberiya xweser di nav avahiya dewleta Sûriyê da be. Mîsogerkirina veguherîna wan ji bo yekîneyên rêveberiya xweser bi hemû desthilatên qanûnî û rêveberî di dest de bin. Her wiha bêhempabûyîna ezmûna demokratîk a jinan wekî modelek neteweyî ya sirûjbexş bê parastin. 4. Hêzên yekîneyên parastina jin yani YPJ wekî kevirê bingehîn di nava rêxistinekirina berevaniya niştimanî ya Sûriyê da bê pejrandin. Her wiha di heman demê de serweftbûyîna wê ya rêxistinkirî û birêveberiyeke wekî hêzek ku civakê diparêze û ewlehiyên li dijî terorîzm û hemû şêweyên hişmendiya dûrxistinê mîsoger dike bi tevahî diparêze. 5. Zagonê demokratîk û fermiyeta xwe ve bi hemû rêxistin tevgerên jinan û partiyên siyasî yên ku li heremên rêveberiya xweser nûnertiya vîna gel dikin bên sazkirin. Her wiha hemû cûreyên armancgirtin û sînordarkirina ewlehiyê ku dibin sîwana dewleta Sûrî da tên kirin bên qedexekirin. 6. Yasayên giran ku axaftinên nefretê nehezkirinên li dijî jinê wekî suç û tawan bên dîtin bên sazkirin. Her wiha mekanîzmayên zagonî ji bo sîzakirina her kesî ku teşhîr an jî kampanyayên sîstematîk derbarê rêber û pêşengên jin bi armanca dûrxistina wan ji qada giştî yan jî rola wan a siyasî û civakî reş dikin bên danîn. 7. Desteyekê parastina mafê jinê bê avakirin ku bi destûr ve bê piştgirîkirin û ji mafê wê ve ku her zagon an jî yasaya ku li dij rêgezên wekheviyê ye nepejrîne. Her wiha di heman demê da desthilata qanûnî ya çavdêriya hemû zagonên neteweyî bi peymanên nav neteweyî ve hevrû bike jê re bêdayîn. 8. Danpêdana fermî û giştî bi minhacên perwerdehî rêxistin û saziyên tendurustî û yên rajiyê dikin yên rêveberiya xweser bêdayîn û pejrandin. Her wiha pirzimanî û pirçandî, Kurdî, Suryanî, Erebî, Ermenî wekî mafeke niştimanperweriyê yên pîrozbê dîtin ku di çerçoveya nenavendî da û bêyî destwerdana desthilatdariya navendî da xwe birêve bibin. Yasayeke sivîl û yekgirtî yên rewşên kesayetî ku ji zagona jinê ya ku di rêveberiya xweser da pêk hatiye bê sirûjkirtin ku hemû zagonên cewaziyê ji holê radike û parastina jinê ji hemû cûreyên tundiyê mîsoger dike û serweriya bê sînor derbarê karûbarên xwe yên sivîl û jiyanî da digire dest. 10. Azadiya veguhestin û çûnihatinê niştecihî û karê diqadên jin sivîl û siyasî yên hemû jin û çalakvanan li tevahî
میسوگر کرن هر وها همو جوره جابداری یه کو بچالاکی گشتی و گریداینه بین قدخه کرن 11 همو گرتی کسی کو بزوری هاتنه رواندن کسی کو جبر چالاکی وان این سیاسی و سیویل هاتنه رواندن 5 شرط و مرج سربست بین بردن هر وها خباته که سیستماتیک جبو چارنوسا کسی نواندا بیمشاندن و ev dosya vekî dozeke mirovî û li ser danûstandinê rabe û pabendbûyîneke sincî û niştimanî be. 12 dadweriya veguhêz ku li hember zayan da civakî hestiyar be bê avakirin ku sizakirina kesên ku binpêkirin kirine têxa destpêka armancên xwe her wiha qurbanî û kesên ku ji şer rizgar bûyî û rastî ziyanên derûnî û maddî hatine bedêl ji bo wan bêdayî. 13 pabendiya niştimani û nav devletî bi vegera xwebexş û bi ewle ya penaberan ji cih warê xwe bêkirin her wiha demildest kar li ser ji holêrakirina hemû şopên guhertina demografîk bêkirin 14 toreke jinan a ku hemû îdeolojî û mezheban derbas dike bêavakirin da ku nûnertiya vîna jina Sûriyê di hemû dezgehên biryardana nav devletî da ku bi çareseriya siyasî ve girêdayê bisepîne her wiha tu hevpeymaneke civakî yan jî tu destûr bê jinan nênivîsîn û ev yek divê mîsoger be 15 amadekirina destûrekê ku parastina yasayî û ewlehî ji bo parêzvanên mafên mirovan ên jin û çalakbanê siyasî peyda bike û her destwerdana dezgehên ewlehî di xebata sivîl an siyasî yan serbixwe da sûçdar bike 16 beşdarbûyîna çalak û hevbeş a jinan di hemû komîteyên nivîsîna destûrê da bê teqezkirin da ku xalên destûrî ku mafên hemû pêkhateyên neteweyî û olî digire ser milê xwe mîsoger be 17 serwextbûyîna çavkaniyên aborî yên ku ji bo projeyên jinan di nav bütçeya giştiya devletê da têne veqetandin bên sepandin da ku bihêzkirina aborî ya jinan wekî beşek yekgirtî ya serxwebûyîna wan a siyasî û civakî mîsoger bike li ser van xalan û binazkirina giraniya berpirsyariya dîrokî ya li ser milê me emrê xistinên jinan yekîtî û partiyên siyasî pabendbûyîna xwe ya bihêz û prensîbî ji bo pejrandina van derencaman wekî ku wekî nexşereyekê yekpar ji bo tekoşîna xwe radgihînin em biryardariya xwe ya ji bo seferberiya hemû rêbazên siyasî dîplomatîk û yasayî û aktivkirina hemû amûrên zextê yên stratejîk li ser asta neteweyî û nav devletî piştrast dikin da ku ev nêrîn di destûra bingehîn a Sûriyê da cih bigiren her wiha em niyaza xwe ya avakirina hevpeymanên berfire ên neteweyî û nav devletî radgihînin ku dê bandora gotûbêjên me zêde bikin û peyama me bigihîcînin hemû saziyên biryardanê yên neteweyî û nav devletî parastina destkeftiyên şoreşa jinan û bicihkirina wan di destûrê da pabendbûyînek bêdawî ye em ê tekoşîna xwe ya rêxistinkirî bidomînin da ku piştrast bikin ku ev stratejî vedguherînin rastiyek yasayî û sazûmanî ku mafên hemû jinên Sûriyê diparêze û rûmeta wan diparêze û rola